Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamdu pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê A'raf ayeta 88. Dîsa di behsa Şueyb pêxember de ye. Dema ku Şueyb pêxember dawa qewmê xwe kire bal îbadetê bi Allah Teala tenê ba û got ji wî pê ve ji Allah Teala pê ve tu îlahê we nînin. Yanî ji Allah Teala pê ve kesî nekine îlahê xwe. Yanî îbadet ji kesî dî re nekin, hûn îbadet ji kê re bikin hûn wî hûn wîya dikine îlahê xwe. Ê yek îlahekî we yê heq heye ku ew jî Allah e. Îbadet û taat û teslîmiyetê ji wî tenê re bikin. Dema ku Şueyb dawa qewmê xwe kire bal vî tiştî ve wek hemû pêxemberan ewî jî ev dawe kir û wek qewmê hemû pêxemberan bê hemû kafira hemû Pêxembera yanî qewmê hemû pêxembera bê çi cewab û bersiv dana pêxemberê xwe, qewmê Şueyb ehlê Medyenê jî ev cewab dane Şueyb. Qala gotin, Qalel mele'ullezîne istekberû min qewmihî, Ewan girregirr û pêşîvan û serok û mezinê ku xwe qurrek kiribûn ji îmanê ê qewmê Şueyb, Çi jê re gotin? Tehdît lê kirin. Got lenuxricenneke ya Şueybu. Ey Şueyb wellahî em ê te derxin. Wellezîne amenû me'eke. Û yê ku bi te re îman anîne em ê wan derbixin. Mîn qeryetîne ji vî gundê xwe, ji vî welatê xwe, ji vî bajarê xwe em ê we derxin. Yan em ê we derxin Ew yan jî leteûdunne fî milletîne, hûn ê vegene ser dînê bav û kalê me, hûn ê vegene ser dînê me. Me zene wan tehdîd kirin. Yan em ê we derxin, yan hûn ê vegene ser dînê me. Êdî qale Şueyb ji wan re got, Ewelew kunna karihîn, ma qey got kotekê jî li me werê kirin, em ê qey vegerin? Na, yanî em navegerin. Bila qet'yen hêviya we di vî tiştî de nebe, em venagerin. Naxwe her tim mustekbir ê qurra ku îman û baweriyê nayênin. Avan girregirr û pêşîvanê ser serê milet red û înkara pêxembera dikin û li hember wa radibin cewab û bersiva wa didin. Avana ku em ê te û yê ku bi te re îman anîne em ê te ji vî welatî derxin. Yanî son xwarin. Êdî Şueyb ji wan re got, Got ma qey got em we ne în kotek kirin, kotekî jî bi me werê kirin. Em ê wilo kin. Yanî em vî tiştî naxwazin. Ewelew kunne karîn. Yanî em ji vî tiştî aciz in. Em ê çawa vegerine ser dînê we? Qed îftereyne alallahî kezîben. Muheqeq em ê îftîra û bêbextiya bikine ser Allah Teala. Wê bibe îftîra û bêbextî, vir û derew în udne fî milletîkum. Heger em vegerine ser dînê we ji xwe em navegerin. Lê ku em vegerin Em îftîra û bêbextî û vir û derewa li ser Allah Teala dikin. Iz necana Allahu minha. Ya piştî ku Allah Teala em ji vê kufrê û şirkê, ji vê dalalet û rêşaşîtiyê piştî ku Allah Teala em xilas kirin, em ê çawa werin vegerine ser dînê we, em ê îftîra û bêbextiya li Allah Teala bikin, em ê hinek kesê din bikine şirîkê Allah Teala. Ve ma yekûnû lena heqê me nîna çênabe ji me re ku en neûde fîha em navegene ser vî dînê we îlla en yeşa Allahu rabbuna îlla heger ew Allahê ku Rabbê me ye ku bixwazê heger rezîlbûna me pîsîtiya me bixwazê. Em jî em ê weke we em ê vegerin. Lê belê Allah Teala got derheqê me de tiştekî wilo nexwestibê em navegerin. Em venagerin ser vî dînê bav û kalê we. Mezin e her tim avan taxûta, avan muşrika yê ku ji dînê Allah Teala derketina, qanûn û nîzam û şerîet û anayasa Allah Teala ku qebûl nakin, vê bersivê dina pêxember û warisê pêxember e. Divê vegene ser dînê bav û kalê me. Urf û adetê bav û kalê me çi ya hûn ê vegene ser wê ya. Qanûn û nîzama me, partiya me, serokê me, nizam çi. Wa ji xwe re qanûnek çêkiriye dibê hûn ê vegene ser vê qanûnê. Em venagerin, nayêne ser dînê bav û kalê wan. Wesi'a Rabbuna kulle şeyin ilmen. Rabbê me hemû tişt, ilmiyeta wî hemû tişt berfereh daye ber xwe. Allah Teala bi halê me jî û bi halê we jî dizanê. Alallahi tewekkelna, me xwe spartiye Allah Teala, me tewekkuliya xwe berdaye ser Allah Teala. Yanî mezena qomê Şueyb wî tehdîd kirin, goya namê te û hevalê bi te re ku îman anîna, yan em ê we ji vî welatê xwe û vî welatî em ê we derxin ji vî gund û bajarê xwe, yan hûn ê vegerine ser dînê me. Şueyb pêxember li hember van tehdîdê we goma xwe spartiye Allah Teala, Alallahi tewekkelna. Û dua kir got Rabbena iftah beynena we beyne qewmina bil heqqî, Ya Rabbî navbera me û qewmê me veka bi heqiyê, we ente xeyrul fatihîn, tu qencê wayê ku hukm dikê. Yanî tu di navbera me vekê, yanî tu hukmekî, qerarekê Ya Rabbî tu di navbera me de tu bikê. Û tu yê qencê ku vedikin, hukm dikin tu wî ya Rabbî. Elhamdülillah. Ev ya tehdîdek e. Ava ku Şueyb pêxember got ya Rabbî navbera me û qewmê me bi heqî hukm bikê mane wê çi ye? Yanî me je veqetêne yanî ezab bi ser wa de bişêne yanî wê ezab ser we de werê. Em ê Xilas bibin ji wî ezabî û hûn ê ey kafirin û hûn ê tê de hene helakê. وقال الملأ الذين كفروا من قومه Avan girregirr û pêşîvanê ku bûne kafir ji qewmê Şueyb gotin ji van misilmana re got le in ittebe'tum Şueyben ji millet re gotin heger hûn bidine pey Şueyb Hûn îmanê bi Şueyb bênin, innekum îzen lexasîrûn, muheqeq hingî hûn ê di xisarê de bin. Lewra hingî hûn terka dînê bav û kalê xwe dikin. Avan giregira pêşîvana mezin e her tim ev giregir û pêşîvan û serok û mezinê Milet ê taxût berê însana ji rî Allah Teala û ji dînê Îslamê dizîvirêne. Divê ku hûn bidine pey Şueb û Şueyb û ne di xisarê de ne. Niha jî evan partiyê siyasî serok û mezinê wan giregir û pêşîvanê wan her tim ji miletê xwe re dibêjin werin alîgirî û piştgiriya me bikin, heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê bikine destê me de, me bikine wekîlê xwe, em ê çêbikin, em Çêtir qanûna dizanin em bêtir qanûnê me çêtir e em ê ji we re em ê xweşiyê bênin em ê ji we re edaletê bênin em ê heq û hiqûqênin heq û mafê we em ê bi dest bixin hemû partiyê siyasî van vir û derewa li miletê xwe dike û milet bi wan tê xapandin hinek bi navê îslamê wan dixapênin û bingeha wa partiya jî li ser li ilmaniyê layiqliqê û demokrasiyê ye û hinek bi navê kurdîtiyê wa dixapênin Ne eva ha ji Îslamê re tiştekî dike ne awa dinê ji Kurdîtiyê re tiştekî dike. Awa divê qanûnê 1400 sal berê bi kêrî me nayên û em ê çêtir qanûna çêkin. Divê wina paşveçûyîne ev qanûnê Îslamê divê qanûnê 1400 sal berê ne paşveçûyîne bi kêrî me nayên. Ava li vê derê ê ku li pey riya pêxember diçin, evan serok û mezina dibê wine di rê şaşîtiyê de ne. Û dibê em jî em em e di rêya rast de ne. Fêmû. Êdî û dema ku wiha gotin û înkar kirin, feaxezethum recfetu. Recfe, zelzele û erdhej bi wan girt. Allah Teala zelzeleyek, erdhejek bi ser wan de şiyand, feasbehû fî darihim casimîn. Geriyan. Di welatê xwe de, di xaniyê xwe de, di mala xwe de ketine ser çoka. Ser çokê ku xwe ketin yanî mirin. Bi wê zelzeleyê re mirin. Ellezîne kezzebû Şueyben, Awanê ku Şueyb li vir û derewê qelibandin. Awanê ku înkara Şueyb kirin gotin ku tu ne pêxember î. Em biya te nakin. Em îlahtiya Allah tenê qebûl nakin. Em terka dînê bav û kalê xwe nakin. Avanê wilo ev ke'en lem yegnew fîha tê bê qey ti carî di vî welatî de keyf û xweşî nekirine û nesekinîne. Mirin çûn bi wê zelzelê re bi wê erdhejê re hemû di xaniyê xwe de ser çoka ketin û mirin tê bê qey heta niha di vir de nesekinîne û tu xweşî ji van welatê xwe û ji van malê xwe xweşî nedîtine. Ellezîne kezzebû Şueyben, Awanê ku Şueyb li vir û derewê qelibandin, kanû humul xasirîn, ew in ê di xisarê de. Te dît wana van giregir û serok û mezinê bajêr ji milet re çi gotibû? Ji mislimanan re gotibû heger hûn bidine pey riya Şueyb hûn ê di xisarê de bin. Îdî Allah Teala li wan vegerand got ê ku Şueyb li vir û derewê qulibandin ew in ê di xisarê de. Naxwe îro avanê ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin van partiyê wey laîq demokrat komunîst sosyalîst ku qanûnê Allah Teala hakimiyeta Allah Teala qebûl nakin ew di parlamento meclisê xwe de qanûn û nîzama çêdikin ha ew in ê di xisarê de. Dinya û axiret xisirîna. Ava hûn ê dibînin dinyayê jî xisirîna. Çiqa qanûnekê çêdikin ji bo yê edaletê, ji bo yê huzûrê, ji bo yê xweşiyê kur û nakin edalet pêk nayê û kur û nakin serê wan namênê rehet û kur û nakin fitne û fesadî û herb û kuştin û ji nav xwe xilas nakin. Ava dinyayê de jî hûn ê di xisarê de ne. Ev milet ji bo ku didê pey wana Ew jî di xisarê de ne, ew jî zerara xwe dibînin û ji xwe xisara mezin li axiretê ye. Neyêdî piştî ku ev zelzele û erdhej bi ser wa de hat û hemû mirin, fetewella enhum Şueyb pêxember pişta xwe da wa û weqale got ya qewmî ey qewmê min ji wa re got yanî miribûn lê dîsa ji wa re got ey qewmê min leqed eblextukum rîsalatî rabbî min rîsaleta Rabbê xwe emr û fermanê Rabbê xwe min teblîxî we kirin min ragihande we min we pê agahdar û xeberdar kirin min gihande we we nesehtu lekum û min nesîhet û şîret jî min we kir Lê belê we biya min nekir. We guh li min nekir. Êdî piştî we înkara min kir, we biya min nekir, min ev qas şîret û nesîhet li we kir, min mesaja Rebbê xwe ragihande we û hê jî we guh li min nekir, Allah Teala jî we bire hilakê. Fekeyfe asa. Êdî ez ê çawa mehzûn û xemgîn bibim ala qewmin kafirîn li ser qewmê kafir. Yanî hûn bûne kafir. We înkara min kir, we redda min kir, we henek û tinazê xwe min kir, we el virrê qulibandim, hûn bûne kafir, Allah Teala jî ezab û bela û zelzele û erdhej bi ser we de şiyand. Îdi ez ê çima ber we bikevim? Ez ê çima li ser we mehzûn û xemgîn bibim? Yanî hûn ne layîq in ku ez ber we bikevim, ez li ser we xemgîn û mehzûn bibim. Lewra we wehdaniyeta Allah Teala la îlahe îllallah we qebûl nekir. We pêxemberê wî li vir û derewê quliband. Wa ma arselna fî qeryetin min nebiyyin Me di welatekî de, di gundekî de her pêxemberekî ku me şiyandiya, Wa ma arselna fî qeryetin min nebiyyin. Her gundek û welatek û bajarekî ku me tê de pêxemberek şiyandibe, yanî yek me neşandî îlla dema ku me dişiyand, her pêxemberê ku me di welatekî re, me ji gundekî re me şiyandibe, tu tişt negotiye îlla ev tişt gotiye. Dema ku îman neanîna, înkara wî kirina, me çi kiriye ji wan? Îlla axezna ehleha. Me ehlê wî welatî me girt bil be'saî we zerraî. Me bi feqîriyê û bi nexweşiya û bela musîbeta me wa da ezab dan. Wa ma erselna fî qeryetin min nebiyyin Her welatekî gundekî ku me pêxember jê re şiyandibê û wan welat û bajara jî ew pêxemberê me li vir û derewê qelibandibê, îman û bawerî pê nanîbin, me çi kir? Exezna ehleha me ehlê wî gund û bajarî me girt bil be'saî bi feqîriyeke dijwar we zerraî û bi nexweşiya ji bo çi le'ellehum yezerre'ûn di hêviya heye ku zarzarê bikin zelîl û riswa bibin deqena îbret bistênin û îmanê bênin. Ava ji vê dê ahate fêmê kîjan welatê ku Înkara dînê Allah Teala bike îlla wê rojekê feqîrî bi ser wa de werê. Nexweşî û bela musîbet wê bi ser wa de werin. Ji vêya îbret de heger girtin îman anîn anîn heger îman neanîn î di wê Allah Teala wa bêhelakî. A niha eyn ev halê me ye. Ev sedsaleke me dev ji kîtaba Allah Teala şerîet û qanûn û nîzama Allah Teala me berdaya. Qanûnê Ewropayê layîqliqa wa ilmaniya wa qanûn û nîzamê wa urf û adetê wa ma anîne nav xwe. Û van partiyê ku bi wa ve girêdayî ne, van partiyê ku bingeha wa, temelê wa ew jî layîqliqe dibe bila dîn eleqa xwe me newênê û bila hakimiyet, rêveberî, egemenî qaysiz şarsiz bila ji me re bê û ji Allah standine. Milet jî rêveberî, milet jî wa dikê rêveberê xwe û alîgirî piştgiriya wa dikê. Wê Allah Teala feqîrîkê belan û musîbetena wê bi ser me de bişênê. Da eger em îbret bisteynin, tewbe bikin, em vegerin ji xwe wê Allah Teala bela ser me rake, ê me têxê selametiyê de. Lê wextê ku em dewam bikin, wê belayê mezin bi ser me de bişîne. Sima peyra piştî ku ev medan wa beddelna mekane seyîatî di ji dêla wê şûna wî ezabî de Em diguherênin el-heseneta. Ew nexweşî û bela û feqîriya ku me dabû wana, îdî em wê diguherênin. Di bedêla wê de em hesene, îdî xweşiyê, zengîniyê, sihet û afiyetê em dine wa, heta efew, heta ku îdî zêde dibin. Û weqalû, û îdî dîsa dibêjin, aqilê xwe naşixulînin. Weqalû dîsa dibêjin, înkara va nîmeta dikin, ew dibê Qed messa abaena zarra'u we serra'u. Divê ev feqîrî û nexweşî û kul û derd û pirsgirêk û zengînî bi ser bav û kalê me de jî hatiye. Yani nabêjin ev nexweşiya niha ku em tê de bûn, ev bela û musîbet û feqîriya ku em tê de bûn, ev ezabekî Allah Teala bû, wek şeqamekê bû dabû me, deqene em ji xwe re tobe bikin, vegerin. Wilo nabêjin. Allah Teala feqîriyê dişênê, bela û musîbeta dişênê, da îbret bigirin, îmanê bênin nayênin, careke dî Allah Teala êdî xweşiyê dişênê, êdî yekcar ser xwe re diçin, dibê wela bav û kalê me jî hal û ser wa de hatiye gah feqîrî û gah xweşî û gah rehetî û gah nexweşî, yanî dibe bi adetê zeman wilo ya. Îbret nagirin. Em farehiyê jî bi ser wa de diçin dîsa îbret nagirin, vê neqlê em çi dikin? Feaxeznahum em wan digirin yanî em ezab didine wan baxteten ji nîşka ve em ezabekî didine wa wehum la yeş'urûn got nizanin wê wextê wê kengî ya yanî berî wextê wê ezabekî wilo ji nîşka ve derbekê de got wê wextê wê nizanin kengî ya û em wî ezabî wa digirin û wa dibine helakê. Erê. Naxwe Allah Teala car carna feqîriyê, nexweşiyê, kul û derda Allah Teala bi ser wan însanê kafir de dişênê. Ev van însanê ku terka dînê Allah Teala dikin û xwe bi qanûnê beşerî digirin, Allah Teala car carna nexweşîne bi ser wan de dişênê û carna ferehî û carna tengayî, ferehî û tengayî ji bo ku îbret bistênin wextê ku êdî nakin Allah Teala dibê em ê êdî ezabekî ji nîşka ve bi ser wan de ênin, em ê wan binê helakê. Di dinyayê de jî û ji xwe cezayê mezin li axiretê cehenem ebedul ebed e. Wa axiru de'wana enelhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re min û Rabbê alemê ye.